Rêber Xidmet Cem Mamoste Beşar Emîn Endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye baweyekî rasterast bi Emreya Mamoste Beşar Dembaş beriya hemû tiştekî ev bûyeran ku li Idlibê li parêzgeha Idlibê çêbûne di du rojên borî de armanckirina gundekî Krîstiyan nişîn em bêjin çi şirove jê re tê kirin ji aliyê balafirên cengî yên Rûsya û rejîma Esed. Kerem ke. Silav û rêz ji we re û ji karbendê we re û guhdar û temaşevanê we re. Ez bawer im wadih e yanî bêtir ana ne ji îro de mesela Idlibê heye û tev de yanî sira navêna ji alîkî de Rûs û bi rejêmê re ji alîkî de Tirk her kê dixwaze yanî Rûs û û nîzam dixwaze meselê Sûriye erdê wê tev de Ev ji alîkî, ji alîkî din jî bi rastî jî ev rengê hanî bi vî uslûbî bû, yanî nakev wê bi wê watê nayê yan nakev wê siyaqa wela yanî meseleyê erdê xwe dide. Baweriya min de yanî karekî din e, karekî xelet e, karekî xerab e. Wextê ganha bêtir di van êrîşê vî rengê hanî dibin çi ji tirka bi berî wan çi ji vana bi jî. Yanî milet ji te dibêjim xelkê cî derê ha işte ew ew êk derîbê datîn, ew êk te'del wan tê, ew êk zehmetiyê dibînin. Ez dibêjim yanî bi rastî jî gerek pirsyan lê çêbibe, gerek pirsyan gerek uslûbê din îtîba bibin, gerek hîwarat îtîba bibin, gerek yanî qenewat nabêna wan vekirî, nabêna heger nabêna tirka û nîzam de mubaşereten tune. Elel eqel di navêna Rûsa û Tirka de heye. Yanî do rûniştin qima li Tehranê rûniştin û ev meselana gerek çareser kiribana. Dê xuyayî ew qime gelekî tiştê xwe bi cî nanî, dê xuyayî ew rûniştina wan xuyayî li ser tawlê tiştek bû li bin tawlê tiştekî din e. Wek camêrekî nivîsandibû Semîr Teqî digot li ser tawlê musafihe hevdu dikin lê li bin tawlê niquçka li hevdu dixînin. Yanî ev wê bi wê wateyê tê, bi rastî jî yanî miletê Sûrî êk te'delê tê. Baş e mamoste Beşar, vê dirê yanî xwe pirs tê kirin. Lûtke Tehranê ji bo aramkirin û çareserkirina rewşa Sûriyê û beyan ku bi taybetî ev bûyer piştî lûtke Tehranê hate encamdan yan jî ji bo zêdekirina aloziyên ku bi ser miletê Sûriyê de ye. Ev resailên bêtirî gitedî yanî meselen Rûs anha Rûs eşkere bi hela mesela Sûrî re yê bi rengek ew dixwaze wek tedî Sotşî Astana der û dixwaze jî erdê Sûrî tevdî têxe bin kontrolan rejêmê û di bin navê ino Yekîtiya Sûrî û erdê Sûrî û miletê Sûrî û derê hat. Lê di navbêna Îran û Tirka de, di navbêna Îran û Tirka de ne wayî, eger bi hev rûdinê, heger ji bo hinek mesail mitefiq in, heger ji bo mesailê Kurdan mitefiq in di hinek mesail de ew ji ne digişî dê, lê lê cudayî an het mesela Îran û û Tirka de di mesela Sûrî de, mesela Sûrî de Îran li pişta nîzam sekine, Tirk elesas li pişta muaridê sekine. Dibê di mesela ji bona ji bona PYD heger ji bona Qesedê be Îran bi Qesedê re yî. Îran bi Qesedê re yî bênema Tirk tê dixwaze yanî tê dixwaze menteqa amin çêke. Ez dibêjim yanî nakokiyê di navbêna Tirkiye û Îran de ser mistewa Soçî û Astana hel nabin û ew ê bimînin ev teraqudatana wê bimînin ji ber eslen mesalihê wan û ne îro jî tarîxiyen jî. Û heta Rûs û Tirk jî tarîxî ye û Rûs û Îranî jî tarîxî ye. Yanî evana li ser mesailî anî, merhelî, qonaxî ev gihiştine hev du. Ev negihiştine hev du ser esasê wela wek hev difikirin ya wek hev mesalihê wan yan dizan. Mesalihê wan îro di Sûrî de heta hedekî dihewlînin tertîb bikin ku herkê Baş e mamosta Beşar li vê derê yanî Tirkiye û Îran û Rûsya yanî her sî jî eger tu werê ji derve Rûsya û Tirkiya nakokî we hene, Tirkiya û Îran nakokî we hene. Heta çi radeyekê ev her sê welat ku garantor in ji rewşa Sûriyê re nakokiyê xwe li Sûriyê tesfiye dikin û miletê Sûriyê dikine qurbaniya wa nakokiya li Sûriyê. Belê, belê way. Yanî di heke em bînin bîra xwe ji dema pêşî de ji wextê Rûs kete ser xetê 2015 û vir de û ji wextê Astana Sotşî dest pê kirê ev yanî ê wan ê wan çilo ji xwe re menatiq nifûs tewzî bikin di bîdayeta de di pêşî de. Çilo menatiq nû ne ji bo çareseriya pirsgirêka Sûrî yan aloziya Sûrî ne, ne ji bo çareseriya. Ji bo çilo menatiq nû ji xwe tewzî çilo tertîb bikin. Menatiqê tesîdê ala esas ino ew texfîd tewetturê texfîd bikin. Ala esas nizam çi bikin, ala esas tedî tev di alî hev bikin, weqf itlaq nar nizam çi nizam gelek meselê ê Soçî û Astana hebûn. Lê tarîx xuya kir, eşkere bû ji elemê tev dê re her kê dixwaze çilo menatiq nifûz ji xwe re çêke. Her kî dixwaze ji xwe re menatiq nifûz çêke bi hîmayeta xwe û kesî din îşê xwe jê nîne. Lê ev mesail dirêj nakin, ev ê nakokî ne, wê serê xwe hildin û ê de û wek te kerem kirî jî ew ê miletê Sûrî diyarê qurbaniyê dîne. Baş e mamoste, weke ENKS ev şirova siyasî ya Sûriyê, hevkêşa wê, qeyrana wê çawa dibîne pêwîst e bi çi rengî were çareserkirin? Ku bi taybetî beriya lûtka Tehranê, lûtka Tehranê bersivdanek bû ji lûtka Cedda re ku Siûdiye hate encamdan. Lûtka Cedda wê heta çi kar bê astekê rolekê di çareserkirina krîza Sûriyê de bibîne û bi taybetî li hember de her sê welatên lûtka Rûs, lûtka Tehranê roleke we ya sereke di Sûriyê de heye. Rast e Amerîka Rojhilatê Çemê Feratê heye lê her sê welatên din jî li nava Sûriyê xwedan hejmûneke bihêz in. Dibêjim bi nisbetî me wek encûmen yanî mewqif siyasî bêtirîk em karibin karekî emelî li meydanê tedî sîlahê me û tiştê me îro ne mewcûd in wek em dixwazin. Lê dibêjim me hinekî hêvî amal datanî ser qesedê têkilî bi Amerîkana re karibin tezîz bike eleqata dijî va mesela û hetanî îro car dijî ev her sê dewletê êk anha êk dewra we rola wan di Sûrî de hene. Heta îro ew ca ew jî hesaba ji Amerîka Tirk bi şeklekî mubaşer hesaba dike. Rûs zanê îro Ukrayna û derêhan bilyayî zanê dewr bêtir bûyî ji Amerîkana re. Îranî bi xwe berê ew nakokê wan û Amerîkana berê hene eşkere. Ji ber vê yekê jî ez dibêjim tevî îro mesela rolek Amerîkî di menteqê de û muhawele kir ki qimet ji xîlal qima Siûdî ew jî Serî nebû wek dixwestin û tedî wek helfekî ew NATO ke erebî çêk didê Îran didê nizam çê ji bo hinek mesale ew jî xuyayî îro bi serî nebû ji bo tetbîa weke Îsraîl ew jî hetanî anha bi serî nebû lê Îsraîl ji alîkî di êrîşa dibe bi êrîşa tê Îranê Amerîkan di wecihê Îranî ya disekine Amerîkan dixwaze Tirkan bi alî xwe bikin Amerîkan dixwaze ew Rûs hinek tertîbek nuh bikin piştî van van lîqaata. Ew da hinekî li hevketî ne heta hedekî lê dimîne dimîne bi nisbetî me wek encûmen wek encûmen mewqifê me yê siyasî xuyayî mewqifê me em hela ezma Sûrî jî dibînin heta îro jî li gor bi mûcba qerara dewrî 22 54 em dibînin ji xîlalê muaredê ji xîlalê tehalfa dewrî ji xîlalê Umel Mutehîde ji xîlalê merceiya Cinêv ev mesailê me yê Sûrî ezma Sûrî hel bibe bi vî rengî. Ne bi rengê ke Rûs dikin û Îranî dikin û Tirk dikin. Baş baş e mamosta Beşar yanî li aliyekê Rûsya dixwaze tevaya ew danûstandin ku li Cinêv çêdibin derbarê rewşa Sûriyê bo cihekê dî veguheze bo Enqera bê bo Moskow bê bo Tehranê bê bo her welatekî dî bê belam li ji Cinêv were dûrkirin û tu roleke Cinêv nemêne. Gelo Rûsya wê di vê Hewlê de di vî karê xwe de wê bikaribe ser bikeve ji ber rijêma Esed li hember de em bêjin endambûna xwe berdambûna civîna di Komîta Destûriya Sûriyê de hişte em bêjin muelleq helwasandî. Kerem ke. Baweriya min de hetanî anha Rûs yanî bi xwedî mijûl bûyî mesela Ukranî nikare mijûl bibe bi a Sûrî. Ji ber vê yekê eva mesela mesaiyek anha dike çi bi Tirka re çi bi Îraniya re Dixwaze ji xwe re wekela enî xwe dixwaze Tirk ne bi Amerîkana re berdewam bin, dixwaze Îranî dewrekê bilîze tedî wek ino hinek mesalihê wan jî pêr biparêze, wek dewrekê rabe li şîna wan, lê ew jî bê fayde ye. Baweriya min di îro Îran ji xwe re dike û Tirk ji xwe re dikin û Rûs jî vî karî berdewam ew jî ji xwe re dike lê pêr dernakeve bi wî mistewa ew ew hêvî dike. Bêtir jî ji ber ino îro dewra Amerîkana heyî di menteqê de bêtirî Bêtirî ey cihê din yanî ne bêtirî Îran jî. Îran îro menbûz in menteqê de yanî Îran kir Tirkî de xera kir, Iraq de xera kir, de Yemenê de xera kir, Libnan xera kir, Sûriye xera kir, dikevin kî de Îran xera dike. Tirk jî xelk giş zanin ku Tirk mesalihê xwe mumaresa mesalihê xwe dike yanî wextê dibêje menteqa amîne çêk mezê nizam çi bikim ev ya tev dê ji xwe re mesailî mesailî exrad û manî eger tewessuî eger çi Tirk jî mesalihê xwe. Rûs jî dixwaze dixwaze ev mijûlbûna wê yî bi Ukrayna re dixwaze. Ditirsik ji dest wê her meseleya Sûrî dixwaze xwe û mewqeê xwe û ciyê xwe tezîz bike di Sûriyeyê de. Her kê xizmeta Baş e mamoste Beşar, derbarê em bêjin navçeyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê heta çi radeyekê ev nakokiyê ku çê dibin navbera her sê welatên gerentor de li aliyekî û navbera her sê welatên gerentor û Amerîka û hevpeymanên xwe çi bandorê li navçeyên Kurdî dike û heta çi radeyekê ew navçe bûne qurbaniya bicîkirina wa berjewendiya yanî di vir de niha doza Kurdî miletê Kurd cihê wî di va hevkêşê siyasî de bi çi rengî ye karê xwe biguncenê li gel pêşveçûnan? Li cem me îro hinekî mesele bûyî cihê qeleqê di reya min, di baweriya min de bi nisbetî herêmê me, menatiqê me yê Kurdî. Ji ber çi? Ji ber qesedê îro wextê hîwarê dike bi nîzam re, yanî emeliyên bi Îran û Rûsa re jî dike. Ji xwe ekîd dewra Rûsa tê de heyî wextê bi rijêm û qesedê digihîn hev. Ez dibêjim welew hîwaratê qesedê û nîzam bi giştî serî nebûnê lê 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 xuyayî di mesailna de yanî wê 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 bixwaze Rûs bixwaze bi qesedê û nîzam bigihîn hev û bi razîbûnek tirka û di bin şirûtnî tirkî de bi mana eno 30 kîlometr dûr tu mişkîle tune tevî qesedê tevî nîzam bibe hinekî isbat mueyen ji xwe re bihêle tevî wek şeklekî remzî ji xwe re bihêle xwe ev ê hinekî bi rastî qeleqekê çêdike û metirsîkê jî çêdike ke qesedê di vê meseleyê de baş here û ew ê hinekî ew ê xesair bi nisbetî me hebin lê ez bawer im cardî jî Menatiqêk em tê îro tê li ser wê menatiqêk bi navê Şerq el Furat mantiqa nifûzê Emerîkî hêviya me ew Emerîkan wê mantiqê nedê bi rehetî jî û nade jî yanî ne bi rehetî û ne ne bi rehetî wê herêm herêma şer roja rojhilatî Ferêt û ciyê mantiqa nifûzê xwe Emerîkan bi rehetî werê nade. Baş e mamoste yanî li vê dirê pirsek tê holê. Li navçeyên Rojavayê Kurdistanê heta çi radeyekî asankarî, teshîlat ji her sê welatan re tê kirin, Rûsya, Tirkiye, Êran ta ku hejmûna xwe li navçeya me zêde bikin û ecendayên xwe bi cî bikin û bi çi rengî alîkarî tê kirin, teshîlat. Em Rûs anha dixwaze metarê Qamişlo der û nîzam jî dixwaze tewacûda xwe yê eskerî di menatiq de peyda bike. Elesas Ev êrîş cihanê û Tirk jî wek me got û Îran ji xwe piştgiriya Rûsa û nîzam dike ne piştgiriya Rûsa a nîzam dike teban û Rûs jî di wir de digihên hev de. Ez dêjim bi nisbetî bi nisbetî karê Hersiya di mantiqê de çiqwa karibin tefahumata bikin çiqwa karibin wê talî nakokiyê wan xwe bi xwe li ser Mesail û mesalihê wan wê ew nakokî serê xwe hildin û em jî bi nisbetî me xelkê menteqê em ne hêviyê xwe li ser nakokiyê xelkê dînin. Em jî zanibin em çi karî bikin. Em jî zanibin ji xîlal sewan ji xîlalî ji xîlalî hulefaê me û dostê me navdewletî ji xîlal Umam Mutehîde ji xîlal muarada xwe ji xîlal îtîlafa xwe ji xîlalî dostê xwe Em karibin ji xîranî cebha xwe em tezîz bikin, cebha me Cebhet Selam û Hurriye, em karibin karekî di herêmê de bikin û bi dosta bi ela bi têkilî bi dostê xwe re û xulefayê xwe re bi karin bihêlin. Ev mesela me, ev meselê me yê aloziyê me her her giran nebin li ser me. Baş e yanî mamoste ew pêşveçûnin bajarê Idlibê armanckirina ku çêbûyî. Li hember de operasyona Tirkiye ya nêzîkê ku were encamdan li gorî ku tê ragihandin bêguman. Hemû caran dema ku her rêkeftinek dihate kirin digol aliyê Idlibê rijêm rijêma Esed û Rûsya tiştek wergirtine heta ku rê dane Tirkiye li navçeyên Rojhilatê Çemê Feratê êrîşan encam diyan navçeyên Kurdî. Vê carê çi peywendiya pêşveçûnên Idlibê çend rojên borî de bi operasyona Tirkiye ku biryar e were encamdan ve heye? Walla yanî berî ji niha jî me gotî yanî ev gefê Tirkiyê her cedîne û bi nisbetî bi nisbetî Rûsa jî û bi nisbetî rejêmê jî yanî ew ê Rûs qeder îmkan bihawilî di nav wan û Tirka de xastin di mesela Idlibê de gi nebe ino muwacihe muwacihe eskerî ji ber heger gi nîzam tenê bi ji xwe nakeve wê wacihê. Û nîzam bi qesedêr jî nakeve wê wacihê. Lê wextê heger muwacihe, heger bigihe wê hedê muwacihê, wê mewdû rûs tê de bin. Rûs jî îro ne vala ye ji vî hawî di baweriya min de. Fe ez dibêjim qedr îmkan ew ê mecal bidin tirka. Wê mecal her du alî jî wê mecal bidin Tirka, Tirka aciz nekin. Ne Amerîkan dixwaz Tirk aciz bibin, ne Rûs dixwaz Tirk aciz bibin û heta Îranî jî mucber in qebûl bikin ku Tirka îro aciz nekin tevî ginel te lêwanê. Lê ez dibêjim eva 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 Tirkî wê bibe û ê me tişteya gijmetê em karin wextê bibe em bihewilîn qeder imkan ku nebe di riya hulefayê xwe rû de û di riya heta Tirkî rû di riya di riya îtîlafî de rû em karin karekî livekê bikin em nehêl em bixwazin alîkar bin ku ev tişt nebe. Lê wextê hatibû em ji xîlal wek îlamê we wek ragihandina we û a Rûdawê û a îlamê dost em karibin miletê xwe bêhtir em tewcîh bikin in alî ku wek Efrînê li xwe nekin, wek wek Efrîn û Girê Spî û Serê Kaniyê li xwe nekin, milet penaber nebe, bi erdê xwe bimîne, bi ciyê xwe bimîne, erdê xwe bernede, karibe karekî bike welew hinek tehde lê bê bera zarokê xwe û eyalê xwe bera perîşan neke. Gelek spas ji wê mamoste Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku te min re bûyî gelek spas.